Parlamenteri HDP'ye Kocaeli Ömer Faruk Gergerlioğlu ku parlamenteriya wî hatibû betalkirin. Li mala xwe ya li Enqereyê ji aliyê Hêzên Ewlêkariya Tirkiye ve hate desteserkirin. Gergerlioğlu piştî hat desteserkirin ji ber pirsgirêkên tenduristiyê û ji ber ku ji aliyê polîsan ve hatibû derbkirin. Ji bo nexweşxaneyê hat veguhestin û li vê derê an jiyîbû. Pişra Gergerlioğlu'yê ku di beşa çavdêriya giran de dihat dermankirin. Ji aliyê Hêzên Ewlêkariyê ve bêyî agahî bo parlamenterên HDP, parêzer û malbata Gergerlioğlu bêdayîn. Bo girtîgeha Sîncana Enqereyê hate şandin. Parlamenterên HDP ku li ber derê nexweşxaneyê amade bûn. Du caran li ser hev daxuyanî dan û ragihandin. Baweka der huquqî, berpirsên nexweşxane û Hêzên Ewlêkariyê derbarê rewşa Gergerlioğlu da agahî nedane wan. Herwa HDP careke din bang li civat û muxalefetê kir ku ew li hemberî van kiryariyan bêdeng nemînin. Biz burada ne kadar bilgi edinmek istediysek de maalesef hiç kimse bilgiyi vermedi. Vekîlê me Gergerlioğlu baweke korsan ji nexweşxaneyê hat revandin. Derbarê rewşa wî da ne nexweşxanê ne ji hêzên asayîşê tu agahiyeke nedame. Zilm li ser zilmê dikin. Ev yek nayê qebûlkirin. Em wan hişyar dikin. Bila dev ji rêw rêbazên derveyî hiqûqê berdin. Em li bendê ne ku her kes li hemberî vê zilmê helbesta xwe diyar bike. Laliyê din kurê Ömer Faruk Gergerlioğlu Salih Gergerlioğlu ji bo kursan biçare axivî û got baweyeke dijminane muamele li bavê min dikin û wî ji hemû mafên bingehîn bêpar dikin. Cezaevi otobüsüyle birlikte babamı kaçırdılar adeta. Bi tu awayî derbarê rewşa bavê min de agahî nedane min. Ji xwe bi awayekî dijminane tevgeriyane û bavê min desteserkirine. Niha jî bi pîlanekî wî ji nexweşxaneyê revandine. Em nizanin ka çarenivîsayî çi ye û ew ku de vebirine. Ev yek nayê qebûlkirin. Em ê li ber xwe bidin. Sonrasında bir baktık ki işte yarım saat. Dema Gergerlioğlu hat desteserkirin. Parlamenterê HDP'yê Agiriyê Abdullah Koç jî li mala wî bû û bi telefona xwe dîmenên girtina Gergerlioğlu tomar kir û biraya giştî parve kir. Koç didizanîn polîsan bi muameleyeke xirab Gergerlioğlu desteserkirin. Yaka paça tutularak ayakkabısını bile giymesine izin verilmedi. Hevalê me li mala xwe baweke dijminane hat desteserkirin. Nehiştin solê xwe jî li xwe bike. Ji 12 qetan heta jêrê hat kaşkirin û hat derbkirin. Ez jê li cem wî bûm. Maxwest bi vîdyoyê vê zilmê tomar bikin. Müdaxaleyê min jî kirin. Ev yek nayê qebûlkirin. Wê tu carî nekaribin me teslîm bikirin. Di hevdê adarê da parlamenteriya Ömer Faruk Gergerlioğlu hatibû betalkirin. Gergerlioğlu li ser sosyal medyayê bi parvekirina tweetekî bi hincete ku propagandaya PKK kiriye hatibû tometbarkirin û bi 2 sal û 6 meh cezayê girtîgehê hatibû cezakirin. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. Şimdi devam ettireceğim. Arkadaşlarım da yanımda. Partimle beraber bu anayasayı